Şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd. Îda çarşema serê salê em bêjin îda hêka û sihurkirinê. Em serî de îda van şehîda pîrozî dikin û îda malbatê wan û îda şervanê dixwin pîrozî dikin. Ev îd em bêjin îda muhimtirê hera muhimtirê îda çarşema serê salê ya kewna biharê ya kewna dinyayê ev îda muhim e. Însan heke çî derê wê bê muwacehiya Xwedê guneh em bêjin e îro van vanê di vê derê em bêjin mirîn ne mirîn e. Însanê serê xwe di reya oxirikê de ne miriye, şehîd e, bi qedr e, bi rûmet e, bi serbilindî ye. Em her sal sê çar cara li îda mezin û îda rojiya û îda serê salê em weke malbatê şehîda têne vê îdê hûn dibêhnin helewiyat in, fêkiya, hêk in. Em mixalif jê ku diret ben, em çin kêlka şehîdê diêk, em îda hemû şehîda pîrozî dikin. Ê daxilî Şingal û ê ji derveyî Şingal jî hatî xwe li axa me de gihayî asta şehadetê em xaseten îda wan û malbatê wan pîrozî dikin. Hêviya me ew e saleke di vî wextî ev ev însanê ji her çar parçeyê Kurdistan hatî li axa me ya Şingal şehîd ketî saleke de weke vê rojê dakê wan û bavê wan û malbatê wan jî Vê îdê îda van şehîda di vî zehmanî pîroz dîkin. Ê wele ev îd îda xweş e. Li kî derê bê, însanî li kî derê bê ev îda çarşema serê salê îdika pîroz e û îdika xweş e. Ey şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd jîna bêmirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin. Ey Li zehmanê şehîda ban egîto xwe ji me re tevayî pîrozî dikim. Xwedê bike îda xêr û xweşiyê bê û her daîm êzidî bê xêrê bikin û bê îdê bikin. Me tîne ser şehîdê xwe, îda şehîdê xwe xêra navê Xwedê û ruhê wan tiştekî Xwedê qedand me aniya. Vê sibê miletê me hatiye, malbatê şehîda hatîne. Em hemû pêk re hatîne îda wan pîrozî dikin û em îda şervanê xwe hema pîrozî dikin. Asayîşê pîrozî dikin. Em îda miletê xwe temamê pîrozî dikin. Rebbil Alemîn û ew Tawisî Melek, melekê li ber vê salê ew ê kewna dinyayê çêkirî heq û heyfê di van şehîda bibe. Heq û heyfê di van şehîdan, van egîta, van xweşmêran nehêlê. Xesareke tu kesî nekiribû. Ne talanê yekî dabû, ne du namûsa yekî Xwedê neke ketibûn. Li ava xwe de, li axa xwe de, li erdê xwe de, li cihê bav û bapîrên me tê de hîşka dinyayê em tê de dieyîşin, em li wê derê de ne hicûma dane me û xayînên me ji me çêdikin, ji xwîn û ava me çêdikin. Em hêvî ji Rebbil Alemînê dikin tu sifnê xayîna ku yekî û tu mala ewî mîrat bikî ê destê wan li xwîna van şehîdên me de. Heta dinya heye ev şehadeta van bû tarîxekê ji însanê xayîn re, ê xwefiroş re. Malê dinyayê bi dirê. Wela zarokekî çêlî ê wijdanê wî biîşê û bêjê zî êzidî ma û hesasê wî êzidiya bê reha bê û dilê wî yê êzidiya bê vî tiştî nake. Hîşka dinyayê însanekî êzidî ê van egît û xweşmêrên me ê ji fermanê de li çiyayê Şingalê de bûyne weka zinara li çiyê de. Bên li derê mal de şehîd bikin tiştekî gelekî bi zehmet e bo tarîqekê bila xayîn zanibin û em hêvî dikin em ricayê ji miletê xwe dikin xayîn çênebin ê me de. Zarokê xwe perwerde bikin, zarokê xwe şehreza bikin bila destê wan nekeve xwîna Êzidiya de. Her ê çû bergeh çû. Ew çûn ew nû bergehê wan çû. Û em xêrhatina qenatê we jî dikin, vê îdê li qenatê we jî pîrozî dikin û serokatî pîrozî dikin û li miletê xwe tevayî pîrozî dikin, şervanê serê çiya pîrozî dikin û xêr û silamet hatin ser çav. Ey şehîd şehîd jîna bê mirin mêrxas û egîd rûmeta mezin. Ey şehîd şehîd.